Çanda birinci kuberiya 5 salî ji aliyê Bapîr û Dapîrê me de li herêmê pêş ketibû. Carek din li herêmê tê vejandin. Piştî 5 salî ji qutbûnê. Yekemîn car ku li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê carek din birinc ji aliyê saziya cûdî ya çandiniyê ve li Dêrikê tê çandin. Saziyê ji du muhan ve du donin birinc çandiye. û li gorî wê temenê çandina birinc di navbera 110-120 rojan de ye. Yusuf Osman rêveberê saziya cûdî ya çandiniyê ji Rojava TV re behsa tecrübeya çandina birinc dike. Birinc îsal me çand cara yekemîne wek navenda Cudiya Zîratê. Tov cora Qereş dağı me du dolim çandine. Wek tecrübe me çandiye ev jî gorî agahiya pêwîstî bi avê zêde nîne. Hûn bînin me destpêkê me cotê sethî yani nekûr. Her wiha me semat kir, semada murekkeb super azot. Me bezara genim çand yani wek genime yani. Çardê meha hefta me çand heta niha vê kîlyam têda me heft cara av dayê. Her carê 5 saet me av danekê. Wek yani tabiiye منطقê vê herêmê beriya 5 sala birinc çandiye. Yani babo kalê me vê derê birinc çandine netîja zarfê hatin birinc sekiniye yani. Kesiya tecrübe mutabaa nekiriye nehatiye lêkolîn kirin. O beriya 2 sala jî hinek cotkarê me birinc çandin birinc tecrübek baş e. Ama lêkolîn jî radivê tuxmê hey tuxmê baş tewqîta wê û lêkolîn jî radivê. Helbet çandina birinc jî weke her berhemê dine ku di çend qonaxan re derbas dibe. Yusuf Osman behsa wan qonaxa jî dike. مرحلة نها برنج متى دا بشتي دمها نها آبس بيان بيجن مرحلة قبل التسنبت يعني. عمري ويجي قشتي 110 120 روجه. وانجامي ويجي حتى داوي امي بشوبينين امي متابعة بيجن. راس اجبرغو برنج مادة اساسية حقيقة بشتي جنمتي. نها الدنيا حمي استهلاكاوي صدي صدي بنجي برنج يعني. وامجي بيوستي مجبهن يعني. هەگەر ev proje pêş bikeve û baş bê lêkolîn kirin asnafên nû bên wê demê tiştek pir pêwîst yani tiştek nisbetî me ji bo pêwîstiyê civaka me ji bo aboriya gelê me pêş bikeve aboriya civakî